Belê hîro bîstî mehê Sibatê ye, roja înê ye. Ta niha tu guhartin li ser erdê çênebûye. Kobanî hîna dorpêşkirî ye ji bilî hatina kerebê û çareserkirina pirsgirêka avê ew jî ku dirê Netewa Yekbûyî re hate çareserkirin. Lê ta niha Kobanî hîna dorpêşkirî ye, çûna hatin qedexe ye. Hin alav hew hin made derbasî Kobanî dibin ew jî dirê qaçaxê re ku pir biha dikelifê û ku xelkê tune ku Bikirin pêdeviyê xwe bikirin. Ji bilî wê derman li hemî sêdeliyan û nexweşxaneyan û navendên tenduristî bi dawî bûye. Derman kêm e, şîrê zarokan tune ye. Ew kes niha ne ku niha Kobanî dorpêç kirine girêdayê Hemzat û Emşatan in. Ewana ta niha ji Kobanî venekşiyane. Yanî hew ew lihevkirina hane ku eger bû ku ewana ji hewîdora Kobanî vekşiyane û hêza hindirîn a Şamê her wiha hêza asayîşê ku ew biçane û deverana kontrol bikirana û na rêbend û xalên asayîşê batana çêkirin wan gundane ku da ku koçberên wan gundane ku niha di navçeya Kobanî de ne vegerêna mala xwe ta vê kirîkê tu guhartin çênebûye. Ew Hemzat û Emşat venakşên ew girêdayî hikûmeta Tirkiyeyê ne bi yanî awamirên xwe ji Şamê nabin. Ev jî xuya ye ku heya niha jî babendî lihevkirinê nebûne û ji hewîdora Kobanî veneşiye. Ji bilî wê rewşa Kobanî pir dijwar e. Madeyên ku derbasî Kobanî dibin me got qaçaxî ye. Ew made bi biha tê firotan ji ber ku biha derbase Kobanî dibe. Stomenî nemaye, kêm e. Yanî ew stomenî hane ku rêveberiya xwe ser hewl dide ku li xelkê belakê 25 litir in. Ew 25 litir têre germahiya dawiya zivistanê nake. Ji bilî wê yanî heta niha ard heye, nan heye. Alî yanî alîkarî ku derbasî Kobanî dibin pir hindik bûn. Têre beşeke biçûk ji awareyên hane ku di dibistanan û navendên awareyan de têre beşek biçûk ji wan nake ku bi xwe çar caran derbas bû. Du car ji alî ew sê car ji alî Netewa Yekbûyê bû. Û carekê jî ji alî Xaça Sor a Xiristiyanî bû, a navdewletî bû. Ew bargehên hane ku derbas bûn, alî derbas bûn, bi xwe yek jê a xelkê Bakurê Kurdistanê bû, xelkê Orfayê bû. Ew jî di bin nava Hîlala Erebî ya Sûrî derbase Kobanê bû. Ji bilî wê qedexe ye ti alîkarî derbasî Kobanê bibe ku ne di bin navê Hîlala Erebî ya Sûrî û her wiha bi destek bi destek yan jî bi di bin navê Netewa Yekbûyê bê.